Eniya Kurdistana Sûriyê ji vê rêkeftinê nerazî ye, ne memnûn e. Çima? Dibêje, îmzekirina vê rêkeftinê ji aliyê Mezlûm Ebdî ku fermandarekî leşkerî ye, ne nûnerekî siyasî ye, nayê qebûlkirin. Dibêje nabe ew bi tena xwe çarenivîsa gelê Kurd li Sûriyê diyar bike. Eniya Kurdistana Sûriyê yan jî Bereya Kurdistana Sûriyê, Cebhet Kurdistan Sûriye got, Ev gav rê li ber hemû hewldanên ji bo yekrêziya Kurdî digire û ew ji mafê gelê Kurd danakevin û divê di destûrê de bê misogerkirin. Îro em ê girîngiyekê bidin vê mijarê bêguman. Hevseroka MSD'ê Meclisa Sûriya Demokratîk Leyla Qereman li Şamê ji peyamnêrê Rûdawê Dilxwaz Mihemed re axivî. Behsa rêkeftina Mezlûm Ebdî û Ehmed Şerah kir. Got, Ew rêkeftin gaveke stratejîk e. Ew tekezî li ser yekperçeyiya axa Sûriyê dikin. Ev rêkeftin dibe garantî ji bo Sûriyeke demokratîk. Pêwîstiya gelê Sûriyê bi diyalog û lihevkirinê heye. Qaraman dibêje divê mafê gelê Kurd li Sûriyê bê parastin. Belê li ser rêkeftina dihê Adarê bi rastî em karin amaje bi wê yekê bikin rêkeftineke mêjî bû di dêroka Sûriyeyê de. Her ji deh ve pêşwaziyeke zêde ji vê rêkeftinê re hate kirin çi li ser astê Sûriyeyê be yan jî li ser astê nêvdewletî be. Ez behsa Sûriyeyê bikim Ahengên kêfxweşiyê nehatine rawestandin taweku niha çi ji Şamê heta Qamişlo. Li vê derê jî ez dixwazim zanyariyên bêhtir li ser vê rêkeftinê werbigirim. Mêvana min jî Leyla Qeraman hevseroka MSD'ê li vê derê hazir e. Mamoste ger dikerem kî li vê derê ev rêkeftina ku hatî kirin di navbera her du aliyan de çiqasî giring e ji bo Sûriyeyê bi giştî û Kurdan bi taybetî? Bi rastî jî ev rêkeftina ku hatî kirin mirov dikare bêje wek gavekî erînî ye û heman demê de jî em wek Meclisa Sûriya Demokratîk me bi rengekî erînî ev gav pêşwazî kir ji ber ku ev gaveke stratejîk e û heman demê îfadeya ku pêvajoyeke ni di dîroka Sûrî de dide avakirin. Ji bo wê jî mirov dikare bêje Ev rêkeftin di navaroka wê de û di gelên xalên wê girîng de ê ku mirov dibîne bi rastî jî tekezbûn li ser hevgirtina xaka Sûrî dide avakirin û li ser wê kar dike. Heman demê ji perçebûnê wê dide dûrxistin. Heman demê jî mirov dikare bêje ya herî girîng aramiya hundirîn a ku navberê gelê Sûrî de bê avakirin û hemî pêkhateyên hey ku karibe temsîla wê di pêvajoya siyasî de roleke wê taybet hebe. Ji bo wê jî mirov dikare bêje ji bo vê rêkeftinê jî pêwîst e bi rastî ne ku mirov bi çavekî tenê lê binire ku hinek xal li ser kaxetê hatine rêzkirin. Mirov dikare bêje eva dibe garantiya ji bo Sûriyeke demokratîk ya ku em hemî jî ji bo wê tekoşîn dikin û em dibînin jî Sûrî îro di pêvajoyeke hineke ne aram de derbas dibe. Ji bo wê jî ev garantî wê bihêle di nav gelê Sûrî de jî heman demê hem aramiyekî bide avakirin, ji ber ku em her tim jî di axaftina xwe de jî me diyar kiriye gelê Sûrî bi rastî yek Pêwîstiya wî bi diyalogê ye, di du jî pêwîstiya wî lihevkirinê hebû. Ji bo wê jî ev lihevkirina îro hatî çêkirin, ev ê bihêle hevbeşbûna kar bi hev re bide avakirin, ji bo Sûriya ku em dixwazin. Îro temsîla hemî gelê Sûrî ji pêvajoya berê ya ku me derbas kirî ya ku tijî êş û em bêjin zehmetiyên ê ku herî giran gelê Sûrî derbas kir, ji bo wê jî ev dibe wek em bêjin destpêkeke nû. Xistina Sûriyê di rêyeke rast de ku hemî karibin ji bo vê lihevkirinê tekoşîna xwe bidin meşandin. Ji bo wê jî em bêjin bi xwe ev rêkeftin. Li gel gelê Sûrî jî kêfxweşiyeke mezin da avakirin. Ez bi xwe li paytexta Şamê dimînim. Min ev dît, bi rastî jî ez derketim jî, bi rastî nav gel jî dan û standin li gel gel min da avakirin. Kêfxweşiyeke gelek mezin min li gel gelê Sûrî jî, xelkên Şamê jî û em bêjin dervî Şamê jî gundawarên derdorê wê jî min ev di wan de dît. Di nava wê rê em bêjin rêkeftinê de xaleke gelekî giring hebû ku behsa mafê pêkhateyan di Sûriya nû de kir. Em behsa Kurdan bikin, Kurd jî xwesteka wan hebû ku mafê wan destûr de were cêbicêkirin di aliyê ziman de û xwesteka wan sereke jî hebû nenavendî ji Sûriyeyê re. Ev yeke heta çend tê cêbicêkirin? Bi rastî jî di xalên lihevkirinê de mirov pir zelalî dibîne. Yanî hem ji bo pêkhateyên gelên Sûrî hem jî ji bo pêkhateya gelê Kurd evna mafê wî alî destûrê de gerek eva bê parastin, gerek eva hebe û heman demê de jî tevlîbûna ya em bêjin pêvajoya siyasî. Bi rastî salên berê tehmîş û dûrxistina a pêkhateya û em bêjin Gelê Kurd jî eva pir diyar bû, li ber çav bû. Ji bo wê jî em vê tekez dikin bi rastî wek Meclisa Sûriya Demokratîk me her tim jî di axaftina xwe de jî diyar kiriye û di belgeyên me yê siyasî de jî yanî çareseriya em bêjin doza Kurdî jî gerek bê kirin. Heman demê de jî di Sûriya nû ya a ku em hemî ji bo wê tekoşîn dikin, Sûriyeke demokratîk em ji bo wê tekoşîn dikin, divê mafê hemiya tê de parastî be bi rastî. Parastina hemî mafan di destûra Sûrî de û tevlîbûna wê û muşareka wê ji bo mafê xwe bide parastin û bi cî bike, eva rastî jî Sûriya nû ya ku em dixwazin wê bide avakirin. Baş e, gelek spas bê Leyla Qereman hevseroka MSD'ê gelekî spasiya te dikim. Belê ev bûn weke bêjin daxuyaniya MSD'ê li ser vê Rêkeftina ku hatî kirin ez karim amajeyê wê yekê jî bikim ku li Şamê heke ez amaje bikim xelkên Şamê gelekî kêfxweş e bi vê rêkeftinê.